Suriya bi ber rewşekî nedidire ber em bêjin rojekî nê gikaribe xwe ava bike ji nû re ber wê didire. Ji bona em jî nas bikin ema Kurd mesela di vê nûkirinê de wê ciyê me çi be destpêkê yekrêzî gerek e. Ev yekrêzî jî destpêkê digerek herkes dûrî xîtaba kerehiyetê keve, texwînê keve. Helbet demek yek ji kir dibêje tu xaîn e wê çawa pêrê yekîtiya ve bike. Ji bona vê yekê jî gerek e hemî hîsabatê xwe, tiştê xwe em dênin milekî. Hemî Partiya Kurdî gehene dênin milekî. Adîtir ji bona Qesedê ez bibêjim. Qesedê wek hêzekî bi nerx ya gelê Kurd e ya gelê herêmê tevayî jî. Nemirketi partiyayê lê nerxên civakê ne. û civak ji bona gulvan nerxê xwe xwedî derkeve. Gerek partiya xwe jî tev da zor bike givbê ser riya yekîtiyê. Çima ji ber wek me got rojak em ana ber rojekî nidirin Sûriyeyê de ji bona em karibin de pêşeroja Sûriyeyê de em karibin cî bigirin gerek em yek xîtab herin Şamê. Gerek em yek xîtab heke bi Ehmed Şerarê be bi ji bilî wîna be ew dimîne hinekî di tên şûna wî çawa dibe bibe. Lê dema gotê demekî pir hestiyar e. Yani gerek em vêna ji dest xwe bernedin. Ev derfetên bi vî rengî û dîrokî tim û tim nayê. Ji bona vê yekê banga min ji bona hemî Partiya Kurdî heye. Yê gid peyênekê de yê gid enkesê de yê gid dervê vana jî. Tiyarên dervê wa jî hene. Banga min ji bo her kesî hey ji vana îro hemî pirsgirêkê xwe dênin milekî. Dênin pêş xwe. Ana yekrêziya Kurdî de bifikirin. Em çawa karibin derbasî Sûriya neh bibin. Em çawa karibin Sûriyekî neh em karibin li gorî em jî tê diparastî bin em bikin. Li ser vî esasî banga me ji bona gelê me jî heye. Heger partiyên Kurdî xwe nekin yek hûn li pişta qeseda xwe bikin yek li pişta qeseda xwe bin û qeseda wê hîwarê bigîne serî wê ermancek hûn dixwazin û bigîne dedê. Ji bona vê yekê jî roj giran e. Rewşa bi ser me tê pir giran e. Ev rewşaya bi yekrêziyê bi hevgirtinê wê derbas be. Bê vêne derbas nabe. Serkeftinê ji bona gelê me dixwazim. Serkeftin ji bona Sûriya giştî destûrekî neh destûrekî teedûdî û her kes tê di ciyê xwe bigire û karibe roja xwe nû dema xwe pêş de tê de mesîrê xwe tehdîd bike. Ji bona Sûriya giştî jî em bêjin helbet rejîma gubê danîn yan jî em bêjin hikûmeta gubê teşkîl kirin hikûmetekî ne merkezî be. Tedît bêjin bi erebî dibêjin dibe la merkeziye îdariye la merkeziye siyasiye la merkeziye demokratîye jî. Ji bona vêne ser esasekî federalî wê tiştekî pir pêşketî be ji bona giştiyê em serkeftin xwest.